Kurdistan dike bi revandina zaroka û tevlîkirina wa li çeperên şer. Bi rastî em wek Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriya em li dijî çekkirina zarokan e. Cihê zaroka bi rastî xwendina ne ragirtina çeka ye. Xorta bi hezara hene ku karibin berevaniyê di ber xaka Kurdistana Sûriyê de bikin. Mixabin PYD ji roja ku Rojavayê Kurdistan kontrol kiriye, nehiştiye kes beşdarî bibe di rêveberiya wê de yan jî kê li dijî rejîmê ku karekî bike. Em wek partî dîsa destê me vekiriya ji hemû biraderan re ku em karibin li gel hev rêkeftina Duhokê bi cî bikin. Lê diyar e ku biraderê me di Partiya Yekîtiya Demokrata PYD naxwazin ev rêkeftina hat serî herê. Diyar bû diyar bû di ewê hilbijartinê ku bûn û sê partiyên encûmenê wek layîngerê PYD'ê xwestin wê rêkeftineha têk bibin û hîn jî biraderê me PYD'ê de dixwazin wê rêkeftinê têk bibin. Xwediyê sozê xwe ne ku em wê rêkeftinê serî bibin û em karibin xizmetekê bo Rojavayê Kurdistan bikin li dijî tundrûyên DAIŞ û hemî tundrûyê dî û bi taybetî li dijî rejîma dagîrker rejîma Sûriyê. Em dîsa xêrhatiya we teva dikin. Em li vê dê vê xwepêşandana ha em ji bo protestokrina evên eva revandina va zaroka em dengê xwe digihînin ku hemî têkxistin yên mafê mirov yan hêzên siyasî karibin sînorekê ji van kiryarên çewt re bidin û spas.